Kurd li Rûsya hene? Ji bo em bersiva vê pirsê nas bikin, bi min re yê mamoste Kamilê Şiko parêzerê ji Rûsyayê ser çavar hatî mamoste. Çavê te ser gula be xwedî saetê bide te da. Pêşî tu xwedî te ji min re gotiba tu li ku rûniştî, li kîjan bajarî li Rûsya tu rûniştî? Ez bajarê Sankt Peterburgê, welatê Rûsyayê bajarê Sankt Peterburgê, bajarê Dudanê Sankt Peterburgê yê Rûsyayê. Piştî Mosko ew e. E, piştî Mosko Sankt Peterburgê ez vira rûniştime. Eva wek 40 sal ez vira dimînim. 40 sal tu li wir mayî. Baş e, ji bo ku em nas bikin Kurd, Kurd bi giştî û malbata te gelo kengî hatine Rûsya, Rûsya niha ne ku wek Sofyeta berê, nû Rûsya niha. Erê, ez ê hevalê xwe re gilî bikim, cimeta hazir re jî gilî bikim, temaşewanê hêja re jî bêjim wekî em hatine ji Başûrê Kurdistanê, hatine Ermenistanê, sala wek 1820 em hatine. Wê derê hatine Ermenistanê, Ermenistanê dimî kal bavê wê derê bûne û paşxatiye 1986 ez hatime bajarê Sankt Peterburgê û heta niha jî em bajarê Sankt Peterburgê. Berê Sovyet bû, berê yek bû Soyuz Sovyet bû, hemû ji ke bijim TV bûn em hat ez hatime vira xanina bilind de hatime qebûlkirinê hîn bûm vira paşxatiye ser jî vira mam ez. Wî şeherî de û gelek xwendkarên me vira miletê me hebûn em tevî de man vira ez jî paşê ça Sovyetskayî hev bela bû ez xaxa vira mam xwişk birê xwe gişk anîne bal xwe de vira. Belê ev wek malbata te mamoste Kurdê din gelo kengî hatine Rûsya Kurdên din ê bajarê te û ê Rûsya bi tevayî? Em ez şaxê hatime vira da eman evra da ez 1986 çaxê hatime vira da vira gele xwendkarê me hebûn. Yê Sûriyeyê hebûn, yê Iraqê hebûn, yê Tirkiyeyê hebûn. Vira hîn dibûn hake 200 300 meriyên vira hîn dibûn xwendkarê me vira hebûn. Vira xwendkarê me yê miletê me Qanat Kurdoyê vira bû, Ordîxanê Celîl vira bû, ewana profesor bûn, ewana ders didan me dankê. Ewana vira diman û ewana vira de bajarê Sankt Peterburg de berê hebû niha jî heye. Înstîtût Vastakovîdînê ya miletê me, sewa miletê me gelek tişt hatiye lêkirinê vê ewê de kafedra înstîtûtê de hatiye lêkirinê û vira em tom dibûn, me Newroz dikir, kêleka tev nasiya xwe dida hev de û weke 200 300 xortê me hev re hebûn. Yê welatê din hatibûn ber em me dixwand. Berê wek malbat li bajarê te û li Rûsya, wek malbatên Kurd ew gelo kengî hatine Rûsya? Êwe hûn sala te got 1820an de ne? 1820 em hatine Ermenistanê. Wextekî mala me em xwe ji mala Kok Axa ne. De kela Xoşabê hebûye wê derê welatê me de welatê Xalitiya digotin. Kela Xoşabê hebûye hingî zû de ana wê derê mane ana mala axê mala Kok Axa. Serwartî kela serwartî dewleta Xalitiya kirine. Ana serwartî miletê me kirine 366 gund û şehir bin destê wan de bûne. Û çaxê şerê wana bû tevî Romê şer bû bi sewa hebandinê sewa dîn tev ew nebû paşhatî cemaeta me rabû hatine Ermenistanê. Û Ermenistanê 1820 wek hatine Ermenistanê û Ermenistanê ana heta niha jî cemaeta me birakê min heta niha jî wê derê dimîne. Ser kal cê kal û bava dimîne wê derê. Hijmara hijmara Kurda li bajarê te tu dibê bajarê di duwayî piştî Mosko. Baja hijmara we çiqas e? Çin çend kes in hûn Kurd li vî bajarê tu lê û li Rûsya hemû? Ez Rûsyayê rast bêjim nizanim çiqa merî dijîn, gelek Kurd dijîn. Bira Kurdê me gelek in. Bira em ev bajarê Sankt Peterburgê de wek 500 malî zêdetir heye bira. 500 malî zêdetir bira heye vî bajarê Sankt Peterburgê de. Lê bajarê dinê de daha zehf e. Bajarê Krasnodarê miletê me gelek wê derê dimîne. Wê derê mala Kurda heye, wê derê gelek cemata me wê derê dimîne. Xwendkarê me gelek wê derê hene. Bajarê Moskovê gelek hene dî da. Yaroslav heye, Yaroslav. Qeza Yarastavê ew jî miletê me gelek tê dimîne. Tambovê miletê me dimîne. Te û zanî wekî Rûsya dewleteke mezin e hev bela bûne. Hemû şeherê de hemû bajarê de jî miletê me dijîn. Ah baş e. Demek hejmara Kurdan li Rûsya zehf pir e. Zehf in. Moskovê gelek in û ez bêjim alî Krasnodarê, Stavropolê, Tambovê, Yaroslavê çiqa miletê me hev bela bûne lê hemû cih hemû bajarê te miletê me hene. Bira hev bela bûne lê şikir baş e tifaq heye, çûn hatin heye, şayî hev de hazir in, şînî hev de hazir in, hev naskirin heye, çûn hatin heye baş e. Ev jî bi zimanê xwe diaxivin Kurd hemû li wir. Erê em em malê xwe de zimanê xwe xeber didin. Lê em zimanê Rûsî xeber didin çine sewa karkirinê sewa xwendkarê em zimanê Rûsî xeber didin. Lê em malê xwe de zimanê Kurdî xeber didin rast. Baş e. Wek wek te ana te got çûn û hatinê we jî bi ser hevdû hene. Demek danûstenda we jî ser hevdû heye. Gava em bêjin xwestin û jin hûn jina hûn xwe kurd xwe bi xwe didin hevdû yan na hûn didin ji pêvî xwe jî miletê din? Na wele mala me de bêjim we 11 xwişk birêm hene gişk me û ne tenê mala me de jî em adetê xwe em ser dikin wekî miletê me hev bistine. Wekî malê miletê me zêde bin. Hene miletê din jî distînin. Hene Kurdê me hene Rûsayê jî distînin, Ermeniyê jî distînin lê nîvê zaf not ne selef miletê me pê miletê xwe dike. Miletê xwe distîne. Malê miletê me tê kirinê. Tiştekî gelekî baş e û balkêş e ku hûn hin zimanê xwe bi xwedî de ketine miqatine li zimanê xwe û hûn gavakê wek dibê hevjînî yan zewac jî hûn didin hev wek te got ji bo ku miletê me zehf bibin pir bibin. Gelo ti komelê wey Kurda li bajarê te û li bajarê din ana te got li bajarnî din hene komelê Kurdî henî yan na ku hûn herin û hûn dan û stendina wilo bi hev dûr bikin? Hene bira bira hene mala Kurda heye bira em bên tom dibin kar dikin em yekî miletê me bê vira em de telefonê me hemû ca têne naskirinê miletê me ça bê vira alî komekî binê da rê nîşakin da em wel de heye bira malê me vira hene mala Kurda bira heye. Tenê Sankt Peterburgê na Moskovê jî heye, Krasnodarê jî heye, Yaroslavê jî heye, hemû ca jî heye, tibaqa me, malê me hene, em bêjin serok hene, serokê malê wekî tom dibin, xeber dibin ser milet wekî milet hev bele ne, wekî zimanê me bê xaykirinê, ew tiştê heye bile. Balkêş û tiştekî gelekî baş e. Te ana te li ser Newrozê peyivî, te axivî, te xeber da, te got Newroz çê dikirin. Gelo ana Newroz van salê yanî ji deh sala 20 sala vir de Newroz nemayî li cem we? Çê dikin, cal hene çê dikin, tom dibin. Berê wext em xwendkar bûn me tom dibûn weke 200 300 me tom bûn, dengbêjê me bûn, me kulam digotin, dilîstin. Lê niha hindik tê çêkirinê. Hindik tê çêkirinê. Bira vê paşxatiyê esa tom dibe hindik me têne tom kirinê. Sankt Peterburgê, Sankt Peterburgê dirim hindik me têne tom kirinê. Berê em tom dibûn, berê em caltê em tom dibûn, çûn, ev dikin tev ev dûmine nas da nasê xwe da hev da ewa tiştekî lape praznika me ya miletê me ye ewa. Baş e û hûn bi ser hevdû derin û tên jî di kêfê de, di xweşiyê de, di di şîniyê de hûn bi ser hevdû jî derin û tên. Erê eseyê ça şînek hebe, şayik hebe, eseyê tom dibin, miletê me tom dibe, sed, 200, 300, 500 merî tom dibe bira ser şîna tom dibin, 500 merî tom dibe bira hene tom dibin. Tenê vira Sankt Peterburgê ne hemû bajar re jî yek e bijim Merîkî nas çû remetê em radibin pê sed 200 de sed kîlometre dine pêşê xwe em diçine wê derê diçine ser şîna diçine ser şaya wisa em diçin tên çûn hatina me tev Ermenistanê jî heye tev Gurcistanê çûn hatina me ye em hemû cihê diçin tên miletê me cîkî diçekî dike em çend hazir in. Ji xwe xanima te sîpkî ye, rast e? Erê, erê, kulfetam sîpkî ye, erê, ez sîpkî ye, ez ji mala, ez ji mala koka xwe me. Kulfetam Ser serêm, ser çavêm dême kûlo ez dibim xalê zarokên te. E, tu ser çavên min re erê. Rast e. Ez xalê zaroka me ez gelkî kêfxweş bûm nasiya te jî ev wilo çend meh ez û te hevdû nas dikin îro wilo te bi kurtayî tu li ser kurdên mey Rûsya peyivî ku hin ji wan taybet mala we bê kingî hatiyî û kurd li ku belavkirî ne bi zimanê xwe diaxivin û tişkî gelkî baş e Newroza jî hîna geş dikin û bi ser hevdû didirin û tên û di malê xwe de jî bi kurdî dipeyivin demek rewşa kurdan Rûsya baş e. Baş e, wele baş e. Tiwaq jî heye. Îro em rast e hinekî nava nava miletê din ê dijî lê me re lazim e. Me re lazim e akî tiwaqa me, yekbûna me lazim e. Zarokê me mezin dibin akî zimanê xwe bîr nekin. Zimanê dê lape tiştekî şîrîn e akî me zimanê dê bîr neke. Em malê xwe de tev nevî xwe, tev zarê xwe xewerdin, zimanê dê xewerdin ew dê bira zimanê xwe bîr nekin. Ew miletê me çawa de yekbûna miletê me azadiya miletê me ye. Tişek ser Bijî bijî ji te re. Ez dixwazim anha di dawiya vê xeleka me de ku gotinek te hebe tu ji Kurdê me re bê ji Kurdê her çarperçeyê Kurdistanê ku gotinek te hebe fermo ki em ê xeleka xwe bi dawî Ez ê bêjim wekî ez dixwazim rastî jî yekbûna miletê me hebe, bira miletê me zimanê xwe xwayî ke. Ez gelek ez diçime Tirkiyeyê jî, diçime Sûriyeyê jî hemû ca digerim miletê me gelekî zimanê xwe xwayî ke, zimanê adetê xwe xwayî kin, yekbûna miletê me hebe. Yekbûna miletê me azadiya miletê me ye. Çimkî erdê me tune lê şikir wê gavê re Mervî baş hene, camêrî mîna te hene wekî ez bijim çê dikin, înternetê de ew dikin wekî ez bijim dengê miletê me hebe, wekî miletê me bibîne kê çi derecê dike, kê çi xwelî dike. Ez vira wek 25 sal e parêzar kar dikim, gelekî miletê me hatiye vira min komek daye wana da. Min wana ça lazim e wana re rê nîşan kiriye, çimkî em borcdar in sewa miletê xwe wan kara bikin. Pir silavê baş miletê me re dişînin.